gerek çima sporê bikin û çi fêda sporê ji zarokan re ji însanan re heye? Halo zarok tev de yanî ne zarok jî yanî ku çine mektebê jî ku neşine mektebê jî yanî ji xeynî ku çine mektebê jî dersê xwe nekê spor ji wan re bence şert e. Çima şert e? Ji bo yî fîzîksel gelîşme wa, ji bo yî zînsel gelîşme wa zehf lazim e bence. Vaye va çitê wilo jî gerek hê yaşê piçûk te ji wan re bikê. Spor jî yaşê piçûk te çi qet bikê wilo qet çêtir e ji wan re. Fêda wê nake tê bê ma çi ya însan ruhen, bedenen, fîzîken, psîkolojîkmen gelkî fêda wê nake heye. Ji bonî salikê jî heye. Însan yanî rehet hereket dike. Ji bonî wilo em tewsiye jî kê dikin yanî. Ez li ser xwe pêşî bêjim ez daîmî werzîşe dikim. Ez bi biskilêt ji navbera Midyadê heta Êstê teqrîben 7-8 kîlometre rojê ez biskilêt diçim û têm û ez vê yekê bi zarokê xwe jî dikim. Ana spor ji mir baş e, sağlıklı ye, ji mir feydalî ye. Ez got neyim Ez bi amlî teknolojiyê dibim. Mal de boşê ronim em bên sporê wilo qançtira. Gamê mezin bin înşellah em her stada mezin. Em tên sporê hem saliqlî ye hem jî em heval em hevala xwe dilîzin. Ji em tên sporê em piçkî qasê me çê dibin yani fêdayê heye. Me têne vir ji bo em bihna xwe berdin, ji bo em bilîzin, ji bo em qasê me çêbê, ji bo em hizlî bin, ji bo em saliqlî bin. Belê em dewam bikin mamoste. Maşallah zarokên me ji sporê hez dikin. Dibêjin em ji bo em tên vira hevalên me çêdibin, kasê me çêdibin, em tenduristtir dibin. Yani bawer dikim spor ji bo hevaltiyê jî gelekî muhîm e. Zarok ji xeynî mektebê wextê dema diçin sporê li wir jî bi hev re hevaltiyê dikin. Ev jî ji bo tenduristiya wan gelekî baş be, ji bo derûnnasiya wan.